Niha ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe Mistefa Şêxo Çalakvan wê bi awayekî zindî tevlî bultena me bibe. Mamoste dema te baş be. Dem baş. Mamoste Mamoste Mistefa doh careke din êrîş hat ser navçeya Şiyê. Heftê mehê jî êrîşek ji aliyê grûpên çekdar yên ku li Efrînê dimînin navçeya Şiyê rastî êrîşê hat. Wekû destpêkê me got di encama wê êrîşê de hejmareke welatiyên Efrînê rastî lêdanê hatin, rastî eşkenceyê hatin, her wiha hejmarek kes jî hatin binçavkirin. Eger tu hûrgiliyên zêdetir derbarî vê êrîşê bidime. Silav ji karmende karmenda AKTV û temaşevanê hêja re. Ser çavan. Bûyerên derbas bûne sedemên wê hebûn, ne sedemên wîn zarî bûn û mişkilên navbera zariya de bûn, na. Hat şîrovekirin sedemên bûyerê derbas bûne xortên ereb ji Xota çûn nifîsgeha encîmana Şiyê xwe binivîsînin ji ber bibin şerta eskeriyê. Yanî polîsên leşkerî. Ehmed Şêxo nûnerê cîgerê cîgerê serokê meclîsê ew qebûl nekirin. Belê. Ew qebûl nekirin ji ber ku ku ê şiyê xortê şiyê hewna efdelê ne. Ey ku wî navê me nanifisînin, wînê em kê bazirganiyê bikin. Bazirganiyê em kê ê dewêr bikin yanê bizin û miya û sov. Wan got Ehmed Şêxo, mamoste Ehmed Şêxo got pez tune ma tê çawa yanê ticaret bazirganiyê bikê li çiyê. Got teyb em kê ê a sov bikin yanê sov a hêriyê. Got teyb hêrî tune ye. Got wela em ê pirtiyê we derxin. Û pirtê we bifirûşin, sofê wan derxin û bifirûşin. Ku çawa em nêlin şixulê wil û wîn li gundê me bikin. Heva sedem û sedema din jî îxasê dihat, xwarin dihat. Ew malbeta şêxo ji dest wana ji îxasa dibin wek Arfat, wek UNICEF dibirin û li gundê xwe bela dikirin. Ew mirtezeqa jî bîma yusema Ceyş el Hur dixwastin bi dest xwe ve bînin wan ji xwe re bikin bifirûşin li mihelata bifirûşin. Ji ber wê de yanî bi rik bûn û şerê xwe dan ser mala Xelê, mala Şêxo. Ev sedem bû. Û ji berî bûyer bibe êrişî mala wan bikin, seyara wana seyarên artêşa bîma yuseme artêşa Azad Ceyş el Hur li Sahet Şîrîn li hefa mala Mehmûd Nehsan Şêxo sekinî bûn û hemî esker tê de bûn. Û û kevir havîtin mala xwe, belûrê xwe şikandin ê mala, badê mena tecewul kirin, gundî derneketin derve, saet diha 11 û dirna, mala xwe şikandin û mala xwe kevir havîtin ser xaniyê di xwe, ji ber bibîn mala şêx û hicûm êriş mala me kirin û li zarê me xistin û ava belûrê me şikîne û ava kevir li ser xaniyê hene. Yanê hemî hatibî tedbîrkirin. Bes tef'îl yanî ew mufte'l bû yanî mesele zarî kirin mufte'l yanî. Baş mamoste yanî ew kesên yan jî ev çekdar yên ku êrîş anîn ser navçeya Şiyê ew kesên ku çûn ofîsa Encûmena Xwecehî ya Şiyê û dixwestin navê xwe tomar bikin ta ku tevlî polîsa leşkerî bibin yan a sivîl bibin ew kesin ku wek ku te destpêkê te got te got xelkên Xûta Rojhilat bûn ew kesana bi xwe Ew êrîş birin ser navçeya Şiyê yan na? Yan grûpên din bûn? Belê, belê. Ew bi xwe re Ceyş el Hur birin û zariyê xwe û pîrekê xwe birin mala Mehmûd Nehsan Şêxo, mala Şerro dibêjin. Birin û derê gotin ev zariyê li zariyê me xistî. Yaxê wan got ti zariyê me li zariyê we nexistî. Got zariyê xwe wînê bidin me, em bidin we nedin we li hev dixistin. Taban pîrekên me jî li wan xistin. Yan pîrekên me jî li pîrekên wan xistin, xortên me jî li xortên wan xistin. Cara yekemîn jî di destê xwe li wan Baş mamoste, yanî di encama wê êrîşê de te got hejmarek welatiyên Efrînê di wê êrîşê de rastî lêdanê hatin, rastî eşkenceyê hatin. Niha rewşa wan çawa ye? Xanim ew ên niha di bin destê wan de di îşkenca de Ew girtîna ê berê ne, bes heya niha li ba wan in. Yanî tu kesek din, tu kesek din nehatin binçavkirin di encama êrîşa do de? Silêman Roj, Silêman Roj ew hunermend dike, ew hat binçavkirin û berdan heya niha di nav ciya de nexaş e. Navê wî Silêman Roj e. Heya niha di nav ciya de li wî dan û gelek li wî dan tehde li wî kirin ji ber ku ewa translate tercema îngilî tirkî û kurmancî dike ku tu exbara şaş dide tirka ji ber Yanî wê tu li wî zanyarî li ber destê te tune ne niha rewşa wan çawa yê li kwî derê ne? Belê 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 rew ez baş dizanim rewşa wan e. Ew ê niha girtî li bin bin destê wan de di êşkenceya wan de Ustaz Ehmed Mihemed Şêxo, kurê Mihemed Wehîd û Mistefa Mehmûd Nasan Şêxo, layê Şero, Ehmed Mehmûd Nasan Şêxo, lê dibêjin Ehmo, û Reşîd Wehîd Şêxo, Wehîdê Xelê, layê Wehîdê Xelê û Îbrahîm Xelîl Mistefa ew niha rewşa wan a li Qermîtliqnê gundê ser sînorê. Wez'ê wan tenduristî gelek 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 ne baş e û em bang li munezematê însanî dikin, em bang li her cîhatkê dikin karin tiştî vê re yardimiyê û alîkariyê bikin bikin. Leno rewşa wan a xaseten Ehmed Mehmûd Şêxo rewşa wî gelek xirab e û Ehmed Mihemed Şêxo parsê wî şikîne û sar çavê wî û hemî birîndar in û rewşê wan tenduristî Gelek xirab e û Doktor Emîd Dîb duh dew du saeta li ban wan bî ji ber ku rewşa wan a tirsiyan ku ino ji nefsa wan dûr bê bimirin. Doktor dew du saeta li ber serê wan bûn. Rewşa wan a gelek ne baş in. Duho jî Cebarcî yanî ê êstiya tînê ci. Cebarcî bûn ew parseyê Ehmed Şêxo anîbûn ci û li lingê kê birîn bû ez debit nizanim çê kiribûn. Wez'ê wan gelek xirab e. Em bang li hemî cîhata dikin vê re alîkariyê bikin. A niha li Qermîq di mala de ne, ne di hepsa de ne. Baş e mamoste Mistefa, ez dixwazim niha rewşa Efrînê bizanim bi taybetî navçeya Şiyê niha rewş lê çawa ye? Rewş badî 48 saeta Hezret Tecewul nehiştin kes ji mal derê û hemî rê hatin girtin û firoşxane yanî dîkan hatin girtin. Jiyan çikinan dibin, heyat çikinan dibî. Îro jiyan vegerî siriştî, tebîî bû. Hemî vegeriyan dîkanê xwe û çûn karê xwe û şixulê xwe kirin. Baş e, xelkên navçeya Şiyê gilî û gazînên xwe negihandin hin berpirsên Tirkî ji bo vê êrîşa ku hat encamdan li ser navçeya Şiyê û bersiva wan çi bû? Ti hewl nedan? Belê xanim. Gilê xwe kirin. Belê. Û mamoste Ehmed Hesen ji duhû de li ewê li li Efrînê û li Cemwaliyê û mamoste Hesen Şindî jî Ew jî gelek dilivê niha li Tirkiyê û dengê me gand niha ji min re axaft mamoste Hesen Şindî û dengê me gand Anqerê jî got ev zulm û zora li Şiyê dibê. Lê ti persêv nedane. Bes tiştê nû hatî kirin ji duho sed û li medrese dibistana Şiyê a îbtîdaî Text, textên leşkeriyê ê eskera û îsfind û betane dînan û derê wekî 150 neferî esker û dubat ê Tirk şerta eskeriyê hatin ekê di dibistana Şiyê de ramirînin. Ji hin wê dubatna Kurd in. Eslê xwe Kurd in ji Şiyê ne. Xidanê mirovê wan derketin. Pirs kirin ku mirovê min li vê gundî hene derketin nas dikin yanî. Hin taban Tirk in ewna bi xwe Tirk in. Wek 150 neferî ye. Baş e mamoste wek ku niha di nûçeya me jî dihate di encama wê êrîşê de 13,000 dolarê Amerîkî jî hate dizîn. Ez dixwazim tu zanyariyan bêhtir bidime. Ew perên ku hatin dizîn ji aliyê kê ve hat dizîn her wiha ji kîjan alî ve hatibû pêşkêşkirin ew perên ku wan grûpan dizîbû? Belê. Belê ziyanên giştî ne wan Roja bûyerê bi debit ew hemî vegeriyan bedê birin mexferê, pîrek û zilam hemî birin çûn mala Mistefa Mehmûd Şêxo 13,000 dolar û 800,000 ê Sûrî ji mala wî dizîn ew jî taban ew murtezeqê dibêjin Cêşil Hur. Ew perena jî ê komelên Şiyê bûn li Almanya pere şandibûn ji ber xizmet gundê xwe kin. Yanê av, kehrebe, tiştê wilo bikin. Ew perena dizîn. Bedê perê wan dizîn vegiren çûn mala apê wî mala Cemîl. Xelîl Şêxo, Cemîlê Xelê, mala Hefa wan kêr û kêr û daban sîleh kişandin pîrekê wan ku hemî pera û çekê xwe ew ê zêrê xwe dînin em ê ya we bikujin ya hûn ê zerê xwe bidin me. Zêrê wan û perê wan hemî hatin dizîn ji wana jê du toq zêrê û perê wan hatin dizîn ji fasaîlê çekdar ê miseleh. Belê. Û perê û tu toq zêrê ê Zînet Şêxo qîza Şero Mehmûd Nehsan Şêxo û di encamê de jî lingê Zînet Şêxo heya niha em çê rê nebûne lingê wê jî şikandin lêxistin heya niha di jiya de ye. Zînet Mehmûd Şêxo keçika Şero. Belê gelekî spas ji bo mêvanê me Mistefa Şêxo çalakvan bi awayekî zindî tu li gel me bû zor spas ji bo zanyariyên te.